Eve dîmenên Qutabxana Gumana ye li qezaya Akirê. Niho metirsiya herifînê li ser e û rojane xwendkarên vê qutabxanê bi tirs û lerz ve waneyên xwe dixwînin. Medreseyên Gîrbînên ya çitû ve eve 18 sala medrese hatiye îre. Dê wêne me ev salane sala kodî, sala kodî ne ê kodî, ê kodî ne ê kodî. Heta ev qeyrana bi ser de hatî. Xwe eve eve 18 sala qeyran ne. Heke bo bû vê gavê qeyran e neşin bû me medresê ava ke. Ma şin sê çar kabîna bînin dan nevêrê da ev biçiker bin vê ew ê bêne derê vê heriftey. Eve 25 sal ev xaniye hatiye ava kirin. Eve jî camêrekî gund ye bi xêra xwe me xelkê gundî me lê kirî. Eve 18 sal e medrese li vî gundey medresê me ava nake. Demek dirêj e ev gundiye bi dest nebûna qutabxaneyeke modrên dinalînin. Lê kes bi hewara wan nahêtin. Hindek cara baran têt em tirsîn medrese me bikevît hindek cara em tirsîn bîbelerzek bê medrese me biherifît. Û me daxwaz heye hikûmet bi me medresekê çêke çunkî em jî tirsîn tê ve. Hemû jêr û gund û medrese heye bes ya me kes nizanît ku medrese ye. Me dixwast daxuyaniya Rêveberê Perwerda Akrê werbigirîn. Lê amade nebû li ser vê pirsê çi daxuyaniya bidetin. Welatî jî dibêjin, çendîn sal in soza dirûstkirina qutabxaneyekê bi wan hatiye dan, lê hêj ev soze nehatiye cîbicîkirin. Korîtekê şikestî dorekê doa berê ku Alasos qemî nekevîtin. Ev ewê duêş gorê duê Libnan e, ox e. Bes hundek çîmento tê alîsî do qemî oxir nekevîto. Xwedê me yê dawo kirî me yê gotî dê kevîtin yê gotî mo pa qeyrana filana bêvana em neşên çêkeyn. Piştî cikeyê totî mecbûr in po Gundê dewr û berên me dûr in ku derkevin biçîk kiçike ne mesel Safoyekê û du û sê û. Me dixwast dîmenên nava qutabxanê bibînîn lê rê bi me nehate dan û her sal li vî demî digel hatina baranê ev xwîndkar û mamoste hêbetî dimînin û ew nizanin dê çarenivîsê vê qutabxanê çi lê hêtin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Gundê Gumana li qezaya Akrê.